Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Di rojeke Remezanê dîsa merheba, silavê Xweda, rehmet û bereketa Xweda li ser we bê. Xweda Ezze we Celle we ji tevî bela û musîbeta bistirênê. Heya ku emanetê xwe ji me qebûl bike, zemt ke, me li ser îman û îslamê bihêle înşallah. Em hêvî dikin ku Xweda Ezze we Celle jiyana me ji me re bi xêr bike, firsetê qencî û başiyê bêne pêşiya me û tiştê xerab ji me dûr bike û kesê xerab jî islah bike înşallah. Îro Melûm e van gihane taliya Remezanê, Remezan diqedihê, ji ber wênakê kesê dewlemend yanê ê zengîn bin bila zekata malê xwe derxin ji malê xwe, kesê ku karibê dîsa fitra xwe bidin bera fitrê xwe jî berî bikine sibha eydê fitrê xwe derxin bigihinin destê feqîra. Xweda Ezze we Celle ev nakê li ser me ferz kiriye, zekat ew e ku malekî Xweda ye em li ser emanetçî ne, Destê me de emanet e, em heqê wêna pêk tênin û kesê feqîr, dirêdimayî, belengaz bi sebeb me ji wî malê xwe de pê dibine xwedan xêr, em jî pê înşallah dibine xwedî xêr. Fitre çi ye? Fitre jî ew e ku me remezana xwe qedand, çê dibe û çê bûye, kêmayî me çê bûne di rojiyê de, di limêjê de, taetê me de, înşallah ew ji wê wan kêmasiyê me bicebirêne. Pêxemberê Xweda zikata fitra ji ber vênakê li ser ummeta xwe gotiye emrê Xwedayê Ezze we Celle. Şora me, ştexaliya û peyva me li ser limêja eydê. Limêja eydê limêjeke sinnet e. Mirov ji ber ku îro camiyê me bi sebeb vê nexweşiya hanakê girtîne, di wextê limêjê de înşellah em karibin li mala xwe de bi aîla xwe, bi xanima xwe, bi zarwê xwe û heger evna neqedê jî yek bi serê xwe vê limêja xwe yê hay sinnet înşellah bênê cih. Îhmal neke. Li mêja sibehê, mêja eyda ya sibehê ew e ku roj derket peyre nêzî 50 deqî zaten wî wextî înşallah hûn ê hiseya tekbîra ji camiya his kin. Di wî wextî de destmêja xwe hûn bigirin li ser sicada xwe berê xwe bidin qiblet. Ya Rabbî ji bo rizaya te di rik'et li mêja eydê dixwazim bikim Allahu Ekber. Piştî ku we tekbîra xwe anî we destê xwe girê da. Heft cara li pey hev di navbeyna her du ka de Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber û hûn destê xwe rakin bal guhê xwe ve û girê bidin. Vê nake di rikata pêşî de heft cara hûn bêjin. Peyra hûn zanibin dua weccehtu bixwînin. Ê ku nizanibê jî karê li vîdeoyê me yî paşê derbas bûyî binêrê û wê duayê bixwînê. Peyra Fatîha û sûretekî ji Quranê bixwînê û rik'eta xwe pêşî biqedênê. Pey ku rabû rik'eta di dûa pênc cara. Dîsa van tekbîrê xwe bêjê, di navbeyna her du tekbîra de ji xwe re Qay ku hisayî were ber guhê wî na, Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe îllallah wallahu ekber. Allahu ekber. Pênc cara vê tekbîra ji guh da, pey re dîsa Fatîha xwe bixwînê û sûretekî ji Quranê yan çend ayeta ji Quranê bixwînê û li mêja xwe biqedênê temam bikê. Pey re jî Wextî bi cemaet bana wî xutbek hatibana xwendin lê ji ber ku cemaet nîne ev xutba hinekê jî nabê naxwe di pey limêja xwe de em înşallah duayê ji xwe re ji malbata xwe re ji dey û bavê xwe re ji ehlê xwe re ji zarwê xwe re ji welatê xwe re ji tevê mislimana re ehlê îmanê re înşallah xêr û xweşiyê em dua û gaziya na Gaziya xwe bal Xwedayê xwe ve bidin înşeallah. Xweda Ezze we Celle limêjê me, rojiyê me, zikatê me, sedeqeyê me, fitrê me û çiqa qenciyê ku me kirin Xweda Ezze we Celle ji me qebûl bike. Bi zaneyî ya bi nezanî kirinê me yê xerab Xweda Ezze we Celle lê biborîne, ji me re bibexşêne, me tebe ef û mexfîret bike. Heyanî em liqayê Xwedayê xwe bên, Xweda me li ser emanetê xwe, li ser îman û îslamê zind bike înşallah. Bimênin di xêr û xweşiyê de, eyda we pîroz û mubarek be.